Û di qada herêmî de ne. Di bin dirûşmeya Rojavaya Azad ber bi Federalîzma Sûriyeyê Demokratîk ve û bi amadebûna 350 delegeyan ve ji hersî kantonên Rojava û her wiha bi amadebûna nûnerên partiyên siyasî ji Rojava û Başûrî Kurdistanê ve Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD kongreyê xwe yê heftemîn girê da. Kongra me ya heftemîn ya yasayî ye di vê pêvajoya gelekî girîng de em çêdikin. Hem pêvajoyekî li giştî Kurdistan tê re derbas dibe û Rojhilata Navîn û esas de jî hemû mêvanê me yê hazir û tewecuhê me yê siyasî jî di vê pêvajoyê de ew in. Ji bona em dikaribin diha xwedî dewrekî pêşeng bin pêşeroja Sûriya Demokratîk Federal de girîng e çêkirina kongrê û ser esasê beşdarbûnê hemû mêvan û delegeyan, pêşniyarê wan, nerînê wan kongrê me zengîn bike ku em dikaribin hem di astê Kurdistanî de hem Sûrî de hem navnetewî de em xwedî biryarê pir girîng bin û dikaribin xwedî dewrekî pêşeng di guhertinê demokratîkê ku li pêşiya me ne. Delegê me 350 delege ne ji kantonê yanî ji kantona û ji derve ne. Kongir dest pê kir bi axaftina her du hevserokên partiyê. Di axaftina xwe de Asya Ebdallah hevseroka PYD'ê bal kişand ser erkê tê ser milê PYD'ê di xebata pêşerojê de ser asta Sûrî û Kurdistanî ve. Weke PYD erkê me îro li hemberî tevahî gelê Sûriyê, li hemberî destkeftî ku bi kedên mezin hatine avakirin, li hemberî zehmetî ku îro hene, li hemberî êrîşê ku hene di aliyê siyasî de ne, îro weke partî erk û misyonê me hê zêdetir girantir dibe ku em di demê pêş de ne û di encam û biryarên Kongra Heftemîn a PYD de ne, em di vê baweriyê de ne wê hê zêdetir erk û misyonê PYD hem ji bo asta Sûrî, hem asta Rojhilata Navîn, hem asta Kurdistanî wê hê zêdetir berpirsiyariya PYD wê girantir bibe. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD kongreyê xwe yê heftemîn li dar dixe di demeke hesas û dîrok de û li gorî delegeyên kongir ve tê xwestin ji PYD'ê li gorî vê qonaxê siyasetê xwe ava bike. PYD bi rastî pêvajoyekî girîng re diçe û PYD mecbûr e neçar e siyasetên xwe li goreyî va pêvajoyekî dîrokî yanî em di dîzaynekî nû de ne û divê ku projeyên PYD di astekî teng yanî tenê wisa di Rojava de nemîne kanibe çareseriyê ji bo Sûriyê tev de yanî hetanî di astê Rojhilata Navîn de jî projeyê bide pêş. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD kongreyê xwe yê heftemîn li dar dixe di demekê de ku herêm ber bi guhertinê ve diçe û li gorî çavdêrên siyasî ji bo PYD xwedî rol be di çareserkirina krîza Sûriyeyê pêwîst e ku siyasetê xwe ava bike li gorî van guhertinan. Dara Berekat, Kurdsat News, Rimêlan.